Serî de 10 saliya avabûna Yekîneyên Parastina Jin YPJ li tevahî jinên cîhanê, jinên Kurdistan, tevahî jinên Rojava em pîroz dikin. Ji ber ku çarê Nîsanê weke neqşeriya YPJ ku xwe di nava vê rojê de xwe îlan kir, Wek îlana parastin, parastina jin di şexsê Rêber Apo de û ji bo bibin şopdariya felsefa Rêber Apo em carekî din di şexsê Rêber Apo de vê dehsaliyê pîroz dikin. Soza milîtantiya rast û hevaltiya rast didin. Heman demê di giştî Rojava de li tevahî şehîdên şoreşê yê ku Li beramberî xeta parastinê xerîta ku bi rastî em dan bi me dan famkirin ku xerîta xwe parastinê di şexsê şehîdan de ji heval Jînda, heval Rûksen, heval Werşîn û heta şehîdên me dawî yê ku di vê salên dawî de çêbû di şexsê heval Jiyan Tûlhildan, Roj Xabûr, heval Barînan da. Di şexsê van hevalan de em carekî din sozdayîna şopandina riya parastin ya ku bi rastî bûyî ronahî ji gelê Rojava û tevahî jinan re didin. YPJ îlhameke, modeleke, heman demê hêviyeke ji zarokê heftî salî heta ew jina heftî salî ya ku Xwe nas dike û dest davêjê sîleha xwe ku ji bo ku xwe biparêzê, ji bo ku çanda xwe carekî din nûjen bike ku 10 sal carekî din çanda ku bi parastinê ve hatiye avakirin. Ji ber wê di şexsê van hemû hevalan de yê ku qehremantî kirin heman demê niha jî di Rojavayê Kurdistanê de tekoşînekî di asta herî jûr de Yê ku tê meşandin û di li beramber hemû êrişê ku çêbûn û yê ku çê bibin de jî ev 10 saliya YPJ wê bibe mîrasekî ku yanê 10 salî din jî biçê wê bikaribe li beramberî vê bi sekna xwe, bi hêza xwe, bi çanda xwe bikaribe van nirxên heyî jî hemî biparêze. Ji bo wê carekî din em vê 10 saliyê li tevahî jinan, li tevahî şervanan, li tevahî kesên ku berê xwe didin azadiyê pîroz dikin û soza tolgirtinê û bersîvdayîna dagirkeriyê didin. Di serî de salvegera YPJ a dehemîn, ketina me ya sala yazdemîn li Rêberê Rêbera, li Rêber Apo ê ku em ev fikir da me û me xwe li ser çêkir, ava kir û bi tevayî hevalê şehîd ê ku di vê dozê de şehîd ketin û tevayî jinên dinyayê yê ku dilê wan ji bona azadiyê lê dixe û tekoşîn dikin û li ser esasê ku bigihin azadiya xwe ez li hemiya pîroz dikim.